Veyrusa Korona. Bo bêtir pênasîn û zanyarin ser veyrusa Korona. Beriya niha jî sala 2012 ew veyrus bi navê Korona derket lê ew metirsî negihand welatiyan. Lê di dûmahîka sala 2019 ji bajarê Çîn ew nexweşî derket û qurbaniyê wê peyda bû û sînorê wê derbas kir giha welatên din, hinda ew metirsî peyda bû serê vîrusê û lê ger jêr peyda bûn. Lê hişta ew derman nehatî zanîn bo vîrusa korona, çima? Ji ber ew vîrus bi xwe xwe diguhere, dirûv û şiklê xwe diguhere û zanyarî li ser kêm in. Çawa ew vîrus digihê mirov, mirov zanibik nexweş e, bêhtir kuxkek ziwa li cem mirov peyda dibe, navçûn, mandîbûnek, wastîbûnek peyda dibe li cem wî mirovî. Çend roja mirov bi xwe nizanik nexweşî lê her ew nexweşî lê derdikeve. Ew nexweşî kûrtir dibe, digihê dil, digihê pişikê mirov jî pêr diêşe, mandîbûnek, zeîfbûnek li cem wî mirov jî peyda dibe. Lê a giring çawa ew nexweşî peyda dibe û çawa merov xwe cê parêze. Belavbûna vî veyrûsî çawa tê? Ger ku mirovek ew veyrûs li gel wî hebe, raştiba wî veyrûsî û pişkiya yan kuxiya ew hinda mirov dipişke xunavek ji dev û pozê wî derdikeve. Xunavek avê. Ew a xunav li ba dimîne yan xwe datinî ser tiştekî. Ya diduwa ger mirovek dîn Pêrgî wê veyrûsê li hewa sekinî hat ya ew veyrûsê ser çikî rawestiya be. Veyrûs dîsa kê gilcîkî ziwa be emrê wî çend saet in diçilmisê dimire. Lê ew veyrûs heger giya bi cîkê şil ji xwe dewlemendî bo wî na. Bi roja dimîne geş heya ji xwe nêçîrekê dibîne. Ew mirovê giya wî veyrûsî, veyrûsê korona, Destê wî gihayê dê, giha laşê wî, destê xwe dayê, gihan rûyê xwe, dev û çavên xwe, hinda dikeve bazin û xefka vîrusa korona. Hinda dibe nexweşê korona û zehmetî bo wê peyde dibe, saw û tirsek jî peyde dibe. Ger ew mirov xwe hesiya bi wê kuxka ziwa, bi wê mandîbûnê, bi wê zeîfbûnê, ya dirist berê xwe bide xisteyekê, cihekî taybet bo nexweşiya korona. Da dilê xwe rehet ke, yan gi nexweş bijî xwe rehet ke û wê êşê negîne dost û birayê û hevalên xwe. Çawa mirov xwe diparêze ji vê nexweşiya, ji veyrûsê korona? A yekem mirov dûrî cihê xiricirê be, cihê mirov gelek tê hebin, civîn be û civat be û dûrî we be deverê eza bin yan çayxane bin, divê neçê dê. Heger çûjikê Lê divêt mirov gelkî li xwe miqate be, dest û rûyê xwe xweş bi sabûnê bişo, bêtirî 15, 20 saniya xweş bifirkîne û li xwe miqate be, nenûkê xwe miqate be. Gerî çû cîkî û bi jê bitirs be, heta bi cilê xwe jî hinga vegere malê, divê cilê xwe jî biguhere, bişo cilên paqijtir li xwe ke. Divê mirov ew mask, ew kemame jî peydabûnek wê giring e. Lê di hinda ki nexweşî nebe li dever û dewr û berê mirov li dora mirov nebe û neçû bi cihê nexweşiyê ya ke jê wê nexweşiyê jî nehatibe da mirov nekeve êsîrê tirsê de. Lê ew kesê ki laşê wan bi xwe westiya be, temen mezin be, ku xukê, nexweşî, ku dil bi şekir bi li cewmî hebe, ew divê bêtir li xwe miqate be, divê vî maskê vê kemamê deyne da ji xwe jî miqate be û li hevalê xwe jî miqate be. Hindak mirov ku xuya baş e dest û rûyê xwe veşêre. Baş e ku destê xwe jî denê ser dev û pozê xwe, dibinê difnê xwe de ew nexweşî, ew kuxuk, ew xwe nav dernekeve negihê mirovê din. Ew mirov jî divê bêtir li xwe miqate. Mirovê dî jî kesê ku kuxiya ya pişkiya divê mirov du mîtra dûrî wî nabê da mirov bê parastin ji wê xwe nava heyî gi nexweşî pêr hebe. Divê mirov li xwarina xwe jî miqate be. Mirov xwarin qewetê bo mirov û ciyanê jî. Gelek miletan nexweşî dûrî wan e ji ber ku li xwaringeha xwe, li mitbexa xwe miqate ne, li xwarina xwe miqate ne. Deverin jê sîr, pîvaz, leymûn, xwarina şilavî, xwarina yanî av tê dihebe, şil av tê dihebe. Ew xwarin gelekî girîng e bo mitbexê, bo mirovan, hemû mirovan. Lê bêtir ev ê êşa vîrusê li coman hebe bêtir ew divê li vê xwarinê miqate bin. Çendî mirov li xwarina xwe miqate be diristiyê bêhtir dibîne. Divê ku mirov li xwarina xwe bixwe û lê miqate be wekû derman, çêtirê li paşî ciyana xwe derman bixwe wekû xwarinê. Bêhtira van zanyariyên gimdan xwanîkirin ji malpera Munezemat Siha El Alemiya ye. Zor spas.